Guhdarên delal silav û rêz, ez Xîtam Yûsif Bora me di xelekeka nû de ji koşeya teknoşiyan. Û mijara xeleka me ya em li ser biaxivin îro demê dêroka laptoba yan komputerê ardî şaş be. Gelo çi te'darî dikînê înternetê û her wiha çi te'dariya wê li ser wan programa ye yê hûn li ser kar dikin di laptopê de. Û mêvanê xeleka me ya îro birêz Xalid e ji bajarê Dêrikê ye û di vî warî de kar dike. Guhdarên delal ka em bi hev re guhdariya bersiva birêz Xalid bikin. Birêz Xalid tu ji me re behsê bikî dema tarîxa komputerê min ho an laptopê min ho ne tarîxekî mezbût dibe çi tedarî li ser înternetê ye û çi tedariya wî ser bernamicê li zikê laptopê xwe de ye. Ser sera ser şava. Taban tarîxa komputerê tiştekî muhim e wextê tarîx ne mezbût be çi tesîratê wê hene. Ewel şî taban tesîrayê li înternetê heye. Înternet nave bî. Gelek sefhat înternetê de venabin. Mutesefhat weke Google Chrome weke Mozilla Firefox ew venabin. Mumkin e weke Skype ew vebin tesîr lê nekin bes bi şiklekî am gele berramcê înternetê hene venabin. Ji ber muteleqin tarîx ve ew sefhat wextê tarîxekî xelet dibînê nave bî. Nave bî. Nahiya înternetê ve nahiya beramica ve jî taban tesîratê wê hene. Gele bernamij hene mumkin e venebin ku tarîxa komputer xelet bî. Yani ala sebîl misal em bêjin ha mesela Office ez ê Îzdara Office 2010 ji xwe re danim ser komputerê xwe, tarîxa komputerê min 2008 ye. Komputer teqebila vê tiştê nake. Yani tiştekî ne mantiqî dibînê ino Office 2010 ye, bênema tarîxa komputer 2008 ye weke ino ez ê niha aniha min 2015 de ne. Weke ino ez Officeekî 2020 hazê bi nezdînim. Ne maqûl e. Ev tişta ha komputer ji ber wê refd dike. Tesîratê li gele beramca hene, gava em nekevin tefasîla de. Yani gele beramic tesîratê lê hene lê hala taban hala besît heye ji vê re hala besît em ê her tedîla tarîxê bikin tarîxê biedlînin ji xwarê kifşe yani xuya ey mustexdim dizanê halek dî heye muşkile ye di komputerat ne de tarîx naedilî betarya wê întiha bûye betarya komputerê ev halek gelkî kêm e întiha bûye tarîxê diğeyirînin jî dûvre piştî fetrekê dîsanê divegerê tarîxa xwe kevin ev Vê dê mişkile ye divê bêje musalih yanî cem mehelekî komputer ji ber bataryayê bixeyirînê an bes mu'zemê halata mustexdim û xwe dikarê tarîxê bixeyirînê û teşxîlekî bidê komputerê xwe ew beramic wê vebin. Birêz Xalid gelek cara laptopê miho bîkûn tarîxa wê hicrî ye yanî vê demê de miho çi bikê da miho biedlîne bikê tarîxa mîladî miho bizanê tarîxa mezbût an roja mezbût. Taban ev nav mişkile ji ewel şî beriya mualice bikin sebebê çi ye? Sebebê wê ev nîzamê dinezilê ser nîzam Erebiyeyê Siûdî ye. Ji Siûdiyê tê yanî nîzam hatiye erbandin ji alî Siûdiyê ve tensîqat Siûdiyê tê. Yanî eşhur yê hicrî çê dibin. Sebeb ev e. Ji taban hela wê hela wê herê herê lewhet tehekum lewhet tehekum Windows 7 taban nîzamê Windows 7 de herê lewhet tehekum لوحة تحكم ده تشتك هي المنطقة واللغة. منطقة واللغة مباشرة تشتك هي تنسيقات. تنسيقات السعودية بخي سوريا وضبط شيء دبي. طبعا في حالة طيب سوريا خويا بكي تاريخ مضبوطة أنوش نا مضبوط بيه بزبطيني بس على الأغلب تاريخه خوا مضبوطة بس انه مجرد كر سوريا تنسيقات يعني ميلادي. سپاسیا te dikin birêz Xalid. Ser ser hatiye ser şama. Guhdarên hêja em gihan dawiya koşeya xwe û em bi hîvî ne ku ev zanyariyên îro li gorî dilê we bin û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.